Ev e kes û karên heft koçberên Rojavayê Kurdistanê ne. Ew ên 27 ê meha ne di rêya koçberiyê de li Îzmîrê di derya Îce de xendiqîn. Li ber deriyê Komelgeha Nêvdewletî ya Îbrahîm Xelîl çaverêyî înana termê wan dikin. Xwe dest benda kurê xalê xwe kurmetrê min in, pîreka wî û du zarokê wî Nûn û Rojdar û zavayê me Heval. Her pênc miriyê me ne û înşallah şehîd in. Ava Yunan û Tirkiyê de xeniqîne. Em hêviya wan e înşallah niha werin û bi spasiya Kurdistanê tirin, musaada me tirin em her newa bine Kurdistana Rojava înşallah. Pêştir çendîn kes vêre bû demekê radiwestan ji bo hindê berê xwe bidine Ewropa. Di nûke de hindek kesên dî çaverêyî termê wan kesa dikin, ew ên viyayên berê xwe bidine Ewropan. Ehmed êke ji kesûkarên wan koçberan. Ew xwe penaber e li welatê Elmanya. Dengûbasê mirina xalî wî Ehmedî digel jinxala wî û kurê wan yê pênc salî digel keça wan ya heft salî, ew ji Elmanya îna başûrê Kurdistanê. Yanî hema em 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 hişyar bîne penaberî dê vede. Ev ê ji ber hikûmetê re bî, ev ê ji ber siyasetê re bî, ev ê ji ber vî re bî. Boçî em ê wisa bin? Em newêrin Facebookê vekin. Em ê Facebookê vekin pênc hevre kurê filan kes ji mala filan kes xelkê filan kes xeniqîn lo. Biz piçîk zarok du salî sê salî ji xwedê ve gune lo ka insaniyet lo ka ka wijdan lo ka dîn lo. Yani xwedê bes e lo xwedê em newêrin Facebookê vekin xwedê. Yek ji wan kesên di wê bûyerê de rizgar bûyî, çîroka xendiqîna wan vedigêrî. Lê nexwast dêmê wî derkevî. Em 40 û em em 40 însanê siwar bûn. Sû şeşa sû heft û heta 40 însanî bû. Yanî belkî 40 însan jî hebû. Evê evê wilo ew bûyî ev pêşiya wê de siwar bûyî bûn. Wextê ew yext qulibtî mane di bin de. Mane di bin de hew karîbûn wilo qulibte ser pişta xwe nema karîbûn bin de ew bikin. Em evê dî mane ser avê re. Tu çawa rizgar bûye? Ez xeferê sahilê Tirkî jî hate hate meva bes yê min ez xwe xilas kir ez hatime ser şatiê Tirkî. Ez bi sewbayê hatime ser şatiê Tirkî. Pênc kes ji wan koçberan hawniştîmaniyên Dêrkê ne. Duên din jî hawniştîmaniyên Qamişlo ne. Piştî geştina wan ji Tirkiya ji bo Başûrê Kurdistanê, pişt re bi rêya Komelgeha Nîvdewletî ya Pêşabîrê re termê her heftan Hate rewanekirin ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ji wî cihê wan lê bar kirî ji bo hindê ta heta hetayî wêrê bihêne veşartin. Xerîb Mecîd, Rûdaw. Komelgeha Nîvdewletî.